Ji mabeyna du ebrûya dibînim qawixe Huseynê. Teala Allah binê rewzê ye çi reng avêtim mabeynê. Wekî nûna li ser sata ku katib koşilê bada seraser qafîda qafayê remûza hukmetil eynî. Bi qanûnê ji bo tiştê heta kingê bikim piştê di eşqa wan pirî rûyayê werin dinyayê da deynê. Bi bir qaşûr almasan di tîrêjên dişe kasan seranser ehlê dinyayê di sojî terfetul eynî. Mela bîlla bi wî dewrî, bi wî rengî, bi wî tehrî, nedîm min kes bi mislê te yê derhanin dur ji Behreynî. Mela Ehmedê Cizeyrî gotiye, Min kes bi mislê te nedî dur ji Behrê deranî. Meriv nikare, alim nîn be nikare vêya hêce lemişke û bizvirîne bi zimanê kurdî û sohbet bike bêje. Mela Ehmedê Cizeyrî diçe ser şev xewna xwe de dibîne destê Hezretê Elî ku qahwê dixwe mesele kûr û dirêj e. Resûlê Ekrem dide Hezretê Elî xewnê de dibê tê vê qahwe hanê. Qahwe jî nîne şerbeta eşqê tê bidî Merhemedê Cizêrî bira bixwe. Wextêk Mela Ehmedê Cizêrî destê Îmamê Elî girtiye xariye, di xewnê de xariye, rabiye û serxweş bûye ji nava Cizîrê ketiye. Çûye nava xas baxçeyê mala Mîr û efendim ser hewz û quleteynê sekiniye gotiye heta sibê. Sehra sibê ye bûka mîr derketiye ava dezmêja mêrê xwe yan xezûrê xwe bîne, bala xwe daye yekê pîremêrekê spî ser kaniyê sekîne. Go apo em bêjin kalo ka tu pîrekî û tu zilamî wê de here em mala mîr ji kesî nezer nakin ez ê ava dezmêjê hildim. Dibê wextê ki ha her du çavê xwe bilind kir nava çavê bûkên hêrî qameta Resûlê Ekrem ber çavê xwe dît. Wê çaxê go, Ji ma beyna du ebrûyan dibînim qaw Xewseynî Tealallah binê rewzê çi reng havîtiye ma beynê, çi rengek havîtiye vira. Ey ja Mîrê Cizîrê girt avîte hepsa Diyarbekirê mesela wî kûr û dûr e. Navê Mîrê Cizîrê Mîr Emmamedîn bûye wê dewrê. Dibê heta Beyta Şerîf nehata ber çavî nedikete nav nimêjê. Merfek wisa bûye. Ema ke nevê ji hepsê jî û nav deng dide kes înan nake. Ew jî ancax davêje hepsê, heft sal e di hepseyê de dimîne heta rojekî mektûbekî Mela Ehmedê Cizîrî di pencera hepsa Diyarbekirê de davêje şertê Cizîrê devê mektûbê şima kiriye diçe. Ew jî careke din ez bêjim xutba we ser xêrê be û kêmasî hebe jî Şakirê Kopê dengbêj e ne mele ye.